Merheba ez ca ronî da me navê me Emşayî ji bo keçika me ji roja dişemê de va îro înê îro 5 rojê keçika me birine û me çi qasî mihawelatê xwe ewilî gelekî wilo bi xweşikayî bi wan re kir got keçika me bînin keçika me emrê wê gelekî biçûk e keçika me emrê wê 10 sal û 6 meh e. Keçika me tiştekî ji vê partiyê nas nake. Keçika me hîn bi leboka dilîst. Keçika me hîn xwarina got ne gor dilê wê ba digiriya digot ka filan xwarinê filan xwarinê naxwim. Yanî sedmak bi birina vê keçikê min xwarî îro 5 ro ez dikim û nakim ez nikarim xwe qaneh bikim bê ev keçik bi çi silûkî û bi çi uslûbî birine ez nizanim. Ji ber ku yanî kesek ji wan nayê mala min, şopa wan li mala min tune ye. Tiştekî wan ku mewcûd di hundirê min de hebe tune ye ku ev keçik pê biesir û zarok bi çûçikê yanî gav û saet ew xwe xwe ji xwe re bi hev re dilîstin. Xwayê emrê yê 8 sal e, emrê wî 10 sal û 6 meh e. Ji bo vê yekê jî nizanim ê min ez dibêm bûyî wek şixulê qayîşê. Ez dibêm qey ne münasib e got me re di vê fetra hanê dixwastin got ew qasî ji hewîrdor de ev partî tehlûkayekê de ye û di wedekî hesas de ye gerek me re wek yanî bi şekil am ji dêvla got tu berê xwe bide dijminê xwe tu muhareba dijminê xwe bike tu muhareba jinekî Kurd dike û tu wilo li wê bûyî qayîş got vê keçikê berra nedin. Çima ez nizan bes ez dixwazim vê nas bikim. Ne dihêlin dengê keçika min bê me û ne wê tînin. Û ev keçik ji we re nabe emrê wê. Û her got bimîne bêtir pê te'del vê riyê tê. Bêtir pê te'del vê partiyê tê. Ez qîza xwe dixwazim. Qîza min emrê wê ne munasib e got rajî sîlah û here şer bike. Qîza min emrê wê ne munasib e got here têkeve nav tevgerek wilo de û jêr gelkî giran e. Emrê wê biçûk e. Gelkî biçûk e yanî di ti qanûna de ev tişt nehatiye qebûlkirin keçika emrê wê 10 sal here têkeve nav karekî wilo de. Zehmet e. Yanî çê nebûyî û pê te'dê digihênin xwe yanî pê te'dê gelekî li xwe dikin yanî dinya û û mafî û televîzyon û û heme qenewat dadikevin yanî li ser vê keçikê diştexilin ez hêvî û recayê dikim ez qîza xwe dixwazim bes e. Yanî wextê gava ku qîza min bê himêza min tiştek nema çê dibe tiştegalî nema çê dibe çi wê hem tişt xwe dibe dû re di wedekî hesas de ne bera karê xwe yê esasî bikin bera yanî karekî ku karibin pê vî miletî biparêzin ji xwe re bikin nebên zaroka 10 salî ji ber cawê bigirin û bibin. Yanî nizanim ez çi bêjim ez nizanim ez keçika xwe dixwazim ez hêvî û recayê ji we dikim keçika me vî dengê me hûn ê bigihênin yûnetima wan î herî bilind hûn ê bigihênin mezlûm hûn ê bigihênin erdal hûn ê bigihênin kîjan ji wan bê ez hêvî û recayê dikim ev keçika emrê wê 10 sal ji we re nabe. Û ev mecalê dide eveya sîlahekî herî mezin e ji dewleta Tirk re ku li hemberî we bide şixulandin. Yanî ev xelet e, ev pê te'de ne li min tê, ev pê te'de li we tê. Yanî ev keçik nikare tiştekî ji we re bike, nikare zarok e, zarok e. Yanî fikra wê a zarok, fikra wê tiştekî îstîabe nake, nikare rake. Cismê wê, cesedê wê nikare tiştekî rake, vî barê giran wilo rake. Yanî zarokekî tiştî balix nebûye, zarokek emrê wê 10 sal û 6 meh e. Bes ez dixwazim vê nas bikim yanî çima li vê keçikê wilo asê bûne? Yanî çi dijminaya wan bi mir heye heya ku li vê keçikê wilo asê bûne ya û ev keçikana ka çi halî de ye? Ka ez heme îhtîmalata dim ber çavê xwe. Ka ana çi kirin ji vê keçikê? Ka çi te'dê lê dikin, ka bi çi uslûbî nêzîkî vê keçikê dibin, keçik zarokê, belkî ana fedî dike bigirî bêzî her malê, belkî ana wê xistine bin deqtekê de, belkî ez nizanim yanî, ez bes ez ciyê wê nas bikim yanî. Yanî ev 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 hereka hanê nizanim, nizanim hema ez nema zanim bê ez ê ji wan re bêm çi û bi çi uslûbî nêzîk bibim wellahî jî nema zanim. Ez hêvî û recayê dikim ev dengê me bigihê yûnetima herî jor û li ser vî mewduî bisekinên û ev mewduaya ji bo ku bê tefandin vê zarokê li himêza me vegerînin. Li himêza cawê vegerînin. Ez nexweş im. Noba celta bi min re ye. Emelî ji min re lazim e. Keçika min î emrê wê 8 sal ev du car em dibin ser textor keçik halê wê tune ji bo xwe xwe keçik nexweş ketiye. Ev kufletekî sax îro 5 ro kuştin yani kufletekî sax îro 5 ro hizn û şûn di mala min de ye. Ez keçika xwe dixwazim ez hêvî û recayê dikim ku ev dengê min bela bibe û çi insanê ku dilxwaz bin ji Kurdar û çi insanê ku karibe musaada vê keçikê bike vê keçikê li hemêza cawî vegerînin.